Li bajarê Amedê jinek berbijêrtiya xwe a muxtariyê cara sêyemînê dadîne. Dilek Demîr muxtara Taxa Muradiyê ya navçeya Rezana Amedê ye. Demîr cara yekem li navenda bajarê Amedê bûbû muxtarek jin a Taxek. Du caran muxtarî kir. Vê carê jî bi xebata xwe ya yekane dîsa bû namzeta muxtariyê. Yaklaşık 10 yıldır muhtarlık yapıyorum. 2 dönem. 3. dönemime giriyorum. Tekrar adayım. Du dewra min muxtariya vê taxê kir. Cara siyaye ez dibim namzet. Lewra xelk dixwaze ez dîsa bibim muxtar. Ji min û ji xebatên min hez dikin. Ez hîç di nava xelkê de di dema hilbijartinê de nagerim û deng naxwazim. Lewra xelk min nas dike. Min gelek xebat ji bo xelkê û ji bo taxa xwe kiriye. Hêvîdarim divê hilbijartinê de jî bi ser bikevim. Var. En başta götürüp teslim ettiğimiz zamanki şimdi az önce Jina jêhatî bi gelek projeyên xwe ên li ser jina xelat sendiye. Dora 81 keçikên ku temenên wan piçûk ji ber zewacê wan xilas kiriye. Ji bo vê yekê jî welatên Ewropayê jî spasname girtiye. Berbijêra jin dibêje destpêka siyasetê bi muxtariyê ye. Siyaset jî ji bo xîzmetê ye. gerçekten çok zor, ürkütücü ama tabii ki böyle bir şey. Weka jin muxtar bûyîn zehmet e. Bes mirov ji xebatê hez bike dike. Hîn gelek projeyên min hene. Dixwazim taxa xwe xweşik bikim, alîkariya nişteciyên taxa xwe bikim. İdare edeceksin bitene kadar. Berbijêra jin dibêjî pêşwaziya bi zilaman li hilbijartinê de zor zehmet e. Lê weka jin wê li ber xwe bide û bi ser keve. Lewra dibêje li dû wê welatê heye dixwazin dîsa bi destê jinek taxa xwe pêş bixînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. Gördün mü? Bir siyasetçiden daha çok şey yapmış.